Li gorî vîdyoyek ku hatiye weşandin, paraşûta awarte ya paraşûtvanekî Awistralyayî li dûvîka balafirekê asê maye û ew jî bilindahiya zêdetirî 4500 metreyan dalikandî hiştiye. Di dawiyê de paraşûtvan têl birî û paraşûta sereke vekiriye. Bûyer di meha Îlonê de kevimî û vîdyoya vê dawiyê hatiye weşandin.